Silav roj baş hevan nûçeyên ku me amade kirine dixwazim ji we re pêşkêş bikim. Nûçeyên cihêreng in, ne tenê Helep'te de heye. Meselê Helepê êdî bûye kul ketiye derê me. Çawa em ji nav derdikevin, hinek tevlihev e. Ji vê saetê şûn ve êdî pêvajoya hesapirsînê wê dest pê bike. Êdî ev fatûre ji kî re derdikeve ez wî nizanim. Lê ne rast e ku merû vê fatûrê hemî li mazlûm ebdî bar bike, ne rast e. Niha qesede çima neket nava hereketê, çima piştgirî neda berxwedana li Helebê, ev pirsa herî zêde ye ku di van 5 rojên dawiyê de di nava Kurdan de tê pirsîn. Qesede çima neket nava hereketê? Qesede li ku derê ye? Rêveberiya Rojavayê Kurdistanê li ku derê ye? Çima deng ji wan dernakeve? Salih Müslim çima dibêje Ehmed El-Şara wendayê dîl hatiye girtin? Çima rêyekî diyalogekî, xetekî diyalogê tune di navbera Rêveberiya Xweser û Şamê de? Çima şareseriyekî nedîtin? Tonkî pirs hene di nava milletê Kurd de tê pirsîn, lê pirsên bê bersivin. Vê gavê tu muhetabekî siyasî yan eskerî tune bersiva milletê Kurd bide, em tenê tiştan dibihîzin. Weke bersiva pirsa qesede çima neke dewrê, tê gotin Amerîkayê ji qesedê re gotiye eger tu bikevî nava hereketê, eger tu êrişê van çetiyan bikî, dewleta Tirkiye wê dronên xwe balafirên xwe rake, Rojavayê Kurdistanê serûbin bike wê rê li ber şerekî mezintir vebike. Rêveberiya Rojava ji aliyê siyasî ve neket hereketê, xetekî diyalogê lehvatinekî, zemînekê lehvatinê çê nekir. Dikarîbû pêşî li şer bigirta, dikarîbû şervanê me wê derê îxna bikira, bigota me li hev kiriye heval, divê hûn vekişin. Divê hûn talîmata me gudarkin hûn vekişin. Neketin navberê, hetekî diyalogê jî çê nekirin. Em hemî weke millet em têk çûn. Li Solopiyê ciwanên me yên Kurd ji bo pîrozkirina serkeftina Fenerbahçe daketin qadan bi alên Fenerbahçe Spor pîroz kirin. Dîmenê wan hene, ez ji we re dixwazim nîşan bidim. Em rezîl û riswa bûn li ber çavê xelkê. Tam di dema şerê li Helebê de ciwanê me yê li Silopiyê ew tevgera me ya li Silopiyê ku dikare ji bo îstîfakirina jiyan orman lê însanan rake ser piyan wan dayikan ji malê wan derxebîne wan kolanan, ew tevgera me ya ji bo îstîfakirina şaredara me ya 30 salî dikare însanan rake ser piya ji bo protestokirina komkujiya li Helebê du însan nanî cem hev. Tam berovajî ew ciwanên Silopî ji bo pîrozkirina Fenerbahçe daketin qadan, kêf xweşî. Em şerm dikin. Em rûreşin. Em bêbextin. Em bi qasî ku bêbextin, bextreşin jî. Tam dema ku li Helebê komkujî hebû, kolanên ez viya weke metafor nabêjim. Kolanên Helebê xwîn dirijiya. Keçên me ji avahiyan de hatin avêtin, li tan doğan bû, tam boğaya çiye ya Enqerê, jinên Dem Partî dans dikin, dîlan digirin, serkeftina xwe pîroz dikin, kêfxweşiya xwe tînin ziman. Em ê mafê jinan bi dest bixin. Mafê xwe jina we bi dest xist. Mala we ava, pîroz be. Mafê we li we pîroz be. Ama wextê ku we mafê xwe bi dest xist, zarokê me li Helebê hatin gulebarankirin. Bi sedan însanên me çok dane li ber lingê potînên wan çeteyan tev dicirifin. Bi sedan însanê me dîmen hene, em nikarin wilan dîmena temaşe bikin. Tu însanekî vê dunyayê de nikare hesabê wan dîmena bide. Ew milletê Kurd yê serbilind
ku bi serkeftinekî mezin ji Kobanî derketibû bi vê dîmenên Helebê re temamî hilweşiya têk çû. Em çawa dikarin vê têkçûnê bihemînin em nizanin. Yani travmayên ecêb di me de peyda bûne. Em çawa dikarin ji bin vê nexweşî derbikevin ez nizanim, ez şaşmame. Travmayekî ciddî, nexweşiyeke derûnî, psikolojîk di nava milletê me de peyda bûye, em navê wê lêkin Kula Helebê. Kula Helebê dermanê wê çi ye? Ez dibêjim qey tenê dermanekî heye, dermanê Kula Helebê, ew jî ji nişkeva qesede rêveberiya xwe ser temamê Kurd qirar bigirin, bibêjin êdî em heta Şamê lê dixin diçin, van çeteyan hemî pak dikin weke ku çawa li Rojavayê Kurdistanê kirin. Em got nadin Amerîkayê jî êrişeke întixariye çi dibe bila bibe, bi van çeteyan re ne biratî dibe, ne jiyana bi hevra dibe, ne jiyana komûnal dibe, ne tiştekî din dibe, ne jî hikûmetekî hevpar, ne jî şîrîgatiya artêşê dibe. Ne mümkün e. Qesede ji vê saetê şûm ve eger bibêje em ji diyalogê re vekirîne, eger bibêje ku em tevlî artêşê dibin, entegrasyonê re vekirîne, ez vê derê soz didim we ez ê şermezar bikim. Bi tu şiklekî, tu hêzekî, heqê tu hêzekî tune ye, van ewladê me ê pîr û pak ê dibin sîwana Qesedê de bîne, entegrê van çeteyan bike. Heqê tu însanekî, tu hêzî tune ye. Yani pêxember jî ji gora xwe rabe were bibêje bila Qesedê entegrê van çeteyan bibe, mümkün nine milletê me qebûl nake. Psikolojiya milletê me qebûl nake. Ruhiyet derûnî em têk çûn. Li Helebê em têk çûn. Li Helebê serkeftina me ya Kobanî zirar dît. Ew îmaja jinên Kurd, ew îmaja serkeftinê ew îmaja mezin a YPG ya jinê Kurd li Helebê têk çû. Ew çeteyê Tirk wextê ku destê xwe dide, destê xwe qirêj bixwîn dide wê porê keşka me ku dihejîne û li ser serê wî de lê dixe li ber kamereyan û keşka me di nava tirs û panîkê de. Dîmen hene ez nîşanê we nadim. Yani em nikarin zû bi zû xilas bibin ji vê Kula Helebê evan me. Em nikarin xilas bibin, em nikarin bifilitin. Yani Kiev proje çêkiriye projeye li ser Helebê bi kevirekî pêncî çûk, yani Kiev proje çêkiriye heqeten bi ser ket. Binêrin. Bi êrişa ser Helebê re çîmentoya di nava Kurdan de peremperçê bû. Çima çünkü Kurd wê bi hev bikevin. Ew ê bibêje filankes sûcdar e, ew ê bibêje Mazlûm Abdî sûcdar e, ew ê bibêje Aldar Xelîl sûcdar e, yekê rabe bibêje Talebanî ji gora xwe bila rabe ew sûcbar e, yek rabe bibêje Bafil, yek rabe bibêje Barzanî sûcdar e. Vana hemî fasafî son e. Ne wisa ye. Ne wisa ye. Ne sûçê Bafil heye, ne sûçê Barzanî heye. Barzanî di nava wê şînê de rabû nameyekî nivîsand ji ber ku rêveberiya Rojava tune ye, ji ber ku qirawan hatiye, ji ber ku valahiyekî otorîtê heye, ji ber ku nikarin Salih Müslim dibêje şarat tune ye li ortalıqê. Çünkü nizane heyeyan tune ye. Ji ber ku valahiya otorîteya siyasî heye. Barzanî rabiye name dişîne ji hikûmetê re dibe ev çi rezalete hûn di nav dane. Hûn çima demografiyê diguherînin, hûn çima kom ku jî pêk tînin. Yani bifikre tune ye, ji ber ku otorîte tune ye. Ka ew Rojava. Yek dîplomatekî wan tune li Amerîkayê. Dîplomatekî li Amerîkayê heye ew jî hê oturum negirtiye. Ya tiştekî wisa nabe. Yani bi vî şiklî merov civakê nikare bi rêve bibe. Merov bi vî şiklî saziyan nikare bi rêve bibe. Saziyê me televizyonê ez zêdetir rexne dikim ji ber ku ji pîşeya min e, ji ber ku karê min ê ragihandinê ye. Yani ew îro saziyên ku biryar dane binêrin. Herin camêr yan canika ku di saziyê de biryar daye ku rewşa awarte îlan neke. Biryar daye ku bernameyên dubare werin weşandin. Herin bipirsin tekîliya wan bi kîjan destî re heye derve re.
herim bibînin bi dijmara çawa nava tekilî dane. Çünkü biryara dubare dane gotine em weşaneke zindî çenekin em rewşa niha a acîl em ji xelkê re nebêjin. Çünkü pêşî li ser dixumîne. Kî biryargirtiye herin lêkolîn bikin muhakkak destî wê bi derve re heye. Yani şik û gumana min tune ye. Televizyonên me, rojnameyê me ku bi perê vî milletê me weşanê dikin eger rewşa awarte îlan nekin, weşana zindî heta serê sibê bi rêva nebin, bi mîvanan, bi telefonan û rabin bernameyên dubare bixine û rabin behsa mafê jinê bikin di wê sira mistaqînê de, ya bifikre yek hetiye mala we kêr daye ser stûyê zarokê we, xwîn dirije di mala we de, hûn rabin çay dem bikin bibêjin nîkî xwe bavêjin ser xwe ser hev televizyonê temaşe bikin bêjin ez mafê jinê dixwazim. Mafê jinê bixwaze. Mafê jinê bixwaze. Mafê jinê jî bixwaze, mafê xwe jî bixwaze, mafê her tiştê xwe jî bixwaze. Ama ne wexta wî ye. Mafê xwe bixwaze. Çi mafê ya? Ev çi mafê ya? Ev çi mafê ya û ketiye pêşiya mafê me? Ev çi mafê ev çi heqe ku ketiye pêşiya komkujiyê me Helebê ya? Çawa heqe ya? Ya ew însanên ku li Helebê ev proje çêkirine, projeya têkbirina Kurdan bi ser ketin. Çawa bi ser ketin? Binêrin anha rewşa pozisyona ez tê da me. Ez ketime pozisyonekî wisa ez mafê jinê dikarim di lêpirsînê re derbas bikim, bifikirin yani. Û bi milyonan însanên mîna min hene. Bifikirin ku ez anî me xistime pozisyonekî dijber însanên ku ew projeya Helebê amade kirine. Bifikirin ku ez hesab ji Qesedê dixwazim. Em xistine çi halî. û heta doh jî me pesnê Qesedê dida. Heta doh jî me digot pîrozim, bana pîrozim. Pir alî hene evan me. Pir alî hene. Niha dibêje Amerîka ji Qesedê re gotiye eger tu bikevî nava hereketê ji Rojava ve tu hereket bikî wê dronên dewleta Tirkiye werin li te bixin wê şarekî mezin çê bibe êdî tekîliya we û Tirka jî xira dibe, tekîliya we û Şamê jî xira dibe, êdî em nikarin ji nav vî şerê derbikevin. Ya baş hûn ji xwe re temaşe bikin. Tiştekî din jî dixwazim rexne bikim hevanla. Hin hevalê me hene radibin dibêjin dewleta Tirkiye piştgirî daye çeteyan ji bo şerê li li Helebê, ji bo êrişa li Helebê. Hevanno dewleta Tirkiye piştgirî nedaye şerê li Helebê. Dewleta Tirk di nav daye rêvebere Hakan Fidan bi xwe îtiraf dike. Dewleta Tirkiye piştgirî nedaye, di nav daye. Kesekî piştgirî nedaye, askerên dewleta Tirkiye ne, çeteyên dewleta Tirkiye ne, bi perê wan xwe xwedî dikin ev çete. Hakan Fidan proje bi rêveberiye, Hakan Fidan bi tene serê xwe jî ne. Dewleta Tirkiye biryar daye. Tayyip Erdoğan biryar daye bi destê Hakan Fidan bi rêve dibin. Ji ber ku komutanê vê meselê Hakan Fidan e. Fermandarê operasyona li Helebê Hakan Fidan e. Ji ber vê yekê neyne ji me re îspat nekin ku wesayîtên Tirkan hatine wê derê, çûne wê derê, nizam çi biye? Ji ber vê yekê Amerîkî rabûne ji Qesedê re gotine eger wiha bikin Tirk wê dronên wan li we bixin, hûn ê bikevin nava şarekî vaya pêderpê têkbirina rêveberiya Xweser e. Pêderpê têkbirina Qesedê ye. Hûn zanin vê dunyada yek tiştê herî xirab çi ye? Merov îtibara xwe wenda bike. Merov îtibara xwe wenda bike ji şerefê jî mezintir e. Merov asla êdî nayê ser hemdê xwe. İtibar acayip tiştekî mühim e. Qesedê îtibara xwe wenda kir. Rêveberên Rojavayê Kurdistanê îtibara xwe wenda kirin. Binêrin ez mezin nakim. Şerekê de merov dikare têk biçe. Qet ne mesele ye. Di Kobanî de jî em dikarin têk biçiyane. Me dikaribû xwe vekişanda. Binêrin li Efrînê em têk çûn me kesekî sûcbar nekir. Çünkü em zanin heftê û du balafirên dewleta Tirkiye hatin, bi 100,000 çete ser me de hatin, pêncî û neh roja li ber xwe da şervanan tişta ji destê wan hat kirin. Paşê jî
biryar hat dayın vekişin sağı selameti 1000-2000 şehîd me çêbûn em vekişiyan. Vê derê de kes kesî sûcbar nake. Ama li Helebê çima em hevû sûcbar dikin ji ber ku çi ji destê me hat me kir tune bû li wê derê. Pir tişt ji destê me dihatin û me nekir. Problem ew e. Problem ew e. Ne li Stenbolê ne li Enqerê li Amedê însan rabûn serpî ama tu zirarekî nedan dewletê. Zirar nedan ew hêza operasyonel ku Heleb sir û bin kir. Ez çend nûçeyan ji we re pêşkêş bikim hevalino. Birîndarên Şêx Mehsûd û Eşrefiyê gihîştin Rojavayê Kurdistanê. Piştî ragihandina Agirbestî ya li taxên Kurdan yên Helebê vê sibê karwanê termên şehîdan û birîndarên şerê 5 rojan gihîştin Rojavayê Kurdistanê. Fermandarê giştî Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê Mazlûm Ebdî îro ragihand ku wan bi Şamê re li ser Agirbestê li hev kiriye. Mazlûm Ebdî diyar kir ku li hevkirin derketina termên şehîdan, birîndaran, sivîlên dorpêşkirî û şervanan ji her du taxên Şêx Mehsûd û Eşrefiyê yên Helebê ber bi Rojavayê Kurdistanê ve garantî dike. Baş e ku way destûr dane ku em şehîdên xwe jî derbixin ji wê derê, em şervanên xwe ê sax ji wê derê derbixin. Dikaribûn destûr nedana jî. Erê wellahî. Ji ber ku du roj berê gotin hûn şervanê xwe dikarin bi sîlehê xwe bigirin bikişînin. Ne şiyarî dan vê derê me ji we re pêşkêş kir. Şiyarî dan. Gotin em destûr didin we hûn bi tevê sîlehê xwe ji van taxan derkevin biçin. Hevalê me ne piştgirî dan şervanan û ne jî şervanan ra gotin derkevin. Bêdeng. Mazlûm Ebdî diyar kir ku hevlevkirin ji bo derxistina termên şehîdan ji wan hereman e. Piştî daxuyaniya Mazlûm Ebdî vê sibê birîndar termên şehîdan bi karwanekî otomobîlan bi hêjmarekî ambulansan gihîştin herêmên Rêveberiya Xweser û birîndar rakirin nexweşxaneyan. Hêjmarekî welatiyên Rojavayê Kurdistanê jî çûn pêşiya wê karwanê otomobîlan şehîd bibîranîn, xwedî li birîndaran derketin. Dîmenê pir bêhêş bûn. Rêveberiya Xweser heta niha baweyekî fermî hêjmara şehîdan, hêjmara birîndaran eşkere nekiriye. Artêşa Sûriyê şeşê vê mehê bû êrişê taxên Kurdan kir. Eşrefiye Şêx Mehsûd. Êriş heta doh jî dewam kir. Aniha êriş sekirîne. Mana êrişa nemadî. Hemî taxê me, mal û milkê me, hemî ket destê wan. Niha em tenê behsa mirî û birîndaran dikin, behsa şehîdan dikin. Hûn zanin çendik û çend hezar însanan dan ser rê koçber bûn, ber bi Efrînê ve çûn, serê xwe li dîwara xistin, ê xwe kuştin, ê hatin Rojava, bi 100,000 însan koçber bûn. Travma heye, travma, nexweşiyekî rohî derbas-kirine ana. Ez behsa xwarin û vexwarinê zat nakim, însan ji xwe birçîne, pir perîşan in. Yani sal 2026 destpêka salê Kurd ne layıqê van dîmenan bûn. Na wellahî. Na bi Xwedê. Kurd ne layıqê van dîmenan in. Ev dîmen şerma mirovahiyê ye, şerma Ewropîyan e. Ka ev 14 salin em şer dikin lê keleka hev, yan jî 10-11 salin em şer dikin di nava hêzên koalîsyonê de. Em bi hev re mil didin milê hev. Em bi hev û dik bawerin em şer dikin li hember Daişê. Ka qaşî wisa bû. Ka ew êl û eşîrên Ereb ku em li ser eynî sufreyê xwarin dixwin tune. Tune. Helebê pir tişt bi me da nîşan dan. Helebê nîşanê me da ku dewleta Tirkiye tune ye. Tune ye. Dewleta Tirkiye ne a Kurdan e. Bi hezaran çekdarên Daişî tevlî êrişa li Helebê bûne. Rêveberiya Xweser dibêje. Rêveberiya Xweser dibêje dewleta Tirkiye piştgirî daye Daîş tevlî biye. Hevan ez ji we re numûneyekê bêjim. Binêrin. Niha
چند جار بری جی میگوتو بو اما از دیسا دوباره بکم نه دخوازای ده کارکتر هنه مثلا انسان مخلوقات کی او سه خودی کارکتر کیه گر وک حیوان خودی کارکتر کیه می پس خودی کارکتر این جدا نه تو وقتی که کری خواه کچه خواه زاروکی خواه لدر و بهلی و تو بزانی بی گر تید خواه تو نکاری گر سوجدبار بکی گر لگوری خوازای خواه چی بیش بوره و زاروکی بخواه و ببه رحم تونل جموی وجدان تونل جم گر چونکی وسایه لگوری خوازای خواه تب دیگره تو نکاری گر سوجدبار بکی تو تدبیر نگری تو سوجباری تو زاروکی خواه تنل در و بهلی تو سوجداری و رابی یکشتره ببیجه اگر تو هری زاروکی خوش دوی گر درخی و تو خودی لوان در بکوی و تو پیشیل گر بگری گر و زرار بده تیجی او روشامه خلکشتره گوتیه اگر تو هری زاروکی خواه بپاریزی جی گر و زرار بده تیجی و تیجی گوتیه تمام گر بلا زاروکی ما بخواه اجی تماشه بکن پروبلم دوی داره دایه روشامه روژاوای کردستانی و حلب اوه ما تماشا کرد سبج بو گر زرار ندمه ما تماشا کرد سب دولتا ترک و لحلب دخست رومتا ما آود بلنگا سبج بو لماجی نخه ما چاوی خواه گرد جه حلبی را ما تنی تماشا کرد اما از گارانتی بدم و هفانو سدی ست دولتا ترکی ایرشی روژاوات که حتی دو جی مدگو امریکا ناهیله نه دولتا ترکی دور بدور ته آنها حلب گرد اوی وره دیر حفره اشته بگره اوی وره حتی فراته و پاشی جی هیدی اوی وره دیر زوره وان همیش ده دیگره تو لسر و منطقی بیش ده دیگره اری درمان هه چاره جی هه از نابیجم ام هیویا خوانده بکن نا آنها هیزو قوتا قصده هه جدیر حفره لیخه روژاوای کردستان قوم پیله بده برخوا جوی داره و لیخه حتی شامی بچه ببیجه بوارا براتی جی نابه شریگاتی جی نابه آرتش مارتش تبلی هفتونه یان وسایه ev rêbaza yekeme yani şer bide dest pê divê derê de têkçûn jî mimkün e wê demê têkçûna me jî dibe serkeftina me qet ne mesele ye rêbaza din jî ew e tu bi temamî ji dêr hefrê ve dikişî herema ereban heta reqa tebqa ew jî nava xwe de tu emrî vaqî dikî tu dibêjî ez vê derê serxwebûnê îlan dikim îşê me bi Sûriyê tune perçe dibe bila bibe ez garantiya milletê xwe dixwazim ew xas veya rêya duyem e yani îlankirina serxwebûnê çare ye ji bo kula Helebê du derman hene ji bo kula Helebê ya tu lê dixî dikevî nava şer temamê Sûriyê digrî çunki em zanin li Sûriyê li Şamê ji sedî heftê heştê însan li dijî vê rêvebiriyê ne li dijî colanî û eskerî wî we çeteyan e milletê Sûriye hez nake ji van çeteya ya tu bidî ber xwe biçî ya jî tu yê serxwebûna xwe îlan bikî ji bilî van her duya dermanê kula Helebê tune ye û dewleta Tirkiyê jî dibe merûv bavêje çöpê dewleta Tirkiye nabe bi vî şeklî hevan û ez nabêjim biratiya gelan çê nabe binêrin Fransız û Almanan hev û du qir kirin ne ama îro bûne bira ez nabêjim bi Tirkan re bi Ereban re biratî nabe elbet dibe lê ev rêvebirî ev mantıqa heye ya li ser hukm divê temamî serûbin bibe yani ew Almanên dewra Hitler nikaribû bi cîhan re bibe bira Almanên dewra Hitler ama Almanên dewra îro dostin bi cûhiyan re bifikre ez wî dibêjim eger mantalîte biguhere Tirk heta neguherin heta medenî nebin heta kedî nebin ji ber ku hovin Ereb ji ber ku hovin heta ku kedî nebin medenî nebin biratiya bi wan re nemimkün e Helebê bi me da naskirin Helebê bi me da zanîn yani îspat bû ku cîranên me hovin ne kedîkirî ne
Elbet biratiye gelan dibe. Tiştekî universal e, tiştekî pîroz e, biratiye gelan tiştekî xweş e. Yani wextê ku em nizanin mafê xwe yên netewî bixwazin, îjab nake em qîmetekî mirovahiyê bin pê bikin. Biratiye gelan qîmetekî mirovahiyê ye. Lê usûla wî heye. Birayê te dibe medenî be. Eger medenî nebe, kedî nebûbe, em di nava xwe de hiqûqekî ava dikin. Rêveberiya Xweser di derbarê şer û pevçûnên li Helebê de daxuyaniyekî belav kiriye, ka em binêrin çi dibêje? Dibe komên çekdar sûçên şer, paxijiya nijadî, guhertina demografîk kirine. Ez tiştek nabêjim. Yani çetên te hêvî dikir ku komên çekdar sûçên şer nekin. Ew ê werin pembo bînin, ew ê yataxan bînin û hevalê te şervan dayînin serê û teslimê te bikin. Te wisa hêvî dikir Rêveberiya Xweser? Ya ev kîjan aql e van nivîsa dinivîsîne? Rêveberiya Xweser nav tune ye, Rêveberiya Xweser e. Rêveberiya Xweser e, ji xwe re tişta dibêje. Komên çekdar sûçên şer kirine. Allah Allah. Ya û çi tespîtekî ilmî ya. Heqeten ya. Paxijiya nijadî kirine. Ya te pir lêkolîn kir ji bo tu bigêjî van encaman. Guhertina demografîk jî kirine. Allah Allah. Naya? Vay be. Başka çi kirine? Qeh xwîn rijandin. Zarokê me êsîr girtin, ji bînayê ve avêtin. Serê wan jê kirin gelo. Şewitandin bedenê wan. Tu hîn negîştî vê tespîtê. Tamam. Wê demê em bidomînin. Roja aynı wisa dibêje, tamam, binêre dewleta Tirkiye tê de nayê sûcbar kirin. Li gorî daxuyanî ev êriş di çarçoveya planeke Tirkiye û piştgiriya hêzên navnetewî herêmî de bûye. Arman jî ew e lêdana li Kurdan a li bajêr bûye. Ez nizanim çi dibêjin. Zimanê we jî tevli heve. Ez protesto dikim daxuyaniya we jî naxwînim. Na wellahî billahî naxwînim. Temamen fasafîso ye. Asayîşa Şêx Mehsûd çi dibêje? Bi piştgiriya balafirên keşfê yên dewleta Tirkiye êrişê taxên me hatiye kirin. Yani Rêveberiya Xweser maye heta îro radiye ji me re encama şer dibêje. Ya encama şer li ser te maye tu ragihînî. Te dema şer da tiştekî nekirî hatî piştî şer ji me re dibêjî ha bûye, ha bûye, ha çûye. Anca here şînî îlan bike. Here li Rojavayê Kurdistanê heft rojan şîn îlan bike. Heft rojan şerm bikin ji malê xwe dernekevin ya. Dernekevin daxuyanî nedin ya. Ya hinekî bizarbin şerm bikin ya. Hakikaten ya. Ya o çawa bi îtîbara vî milletê me ro dilîze ya. Her van insana binêrin ya. İnsanê ku destê wan ser serê wan e nava wan kolanê Helebê de serê wan li ser Putinê wan çeteyan e. Her wan dîmena binêrin şerm bikin ji malê xwe dernekevin. Yani işê 2 saeta bûye qesede lê xista ji dêr heferê heta Helebê biçiya 40,000 50,000 çete. Koka wan dikarû banya ya. Ya psikolojik tesir dikarû bikire ya. Psikolojik tesir dikarû bikire. Ama nekir. Asayîşa taxa Şêx Mehsûdê ya Helebê dibêje bi piştgiriya balafirên keşfî yên dewleta Tirkiye êrişên taxê me kirin. Fermandarê giştî Hêzên Sûriya Demokratîk erê me gotina Mazlûm Abdî gotibû hevano ana binêrin hevserokên giştiyên Dem Partiyê Tulay Hatîmoğulları Tuncer Bakırhan derketine. Tiştê mühim dibêjin. Umzanin çi dibêjin? Tamamen tespîtên ilmî kirine. Dibe merû Nobel bide vana her duya. Tespît kirine ku li taxên Şêx Mesûd û Eşrefî yên Helebê stûçê li dijî mirovahiyê hatiye kirin. û bang li civaka navdewletî û Tirkiye kirine ku bi berpirsyarî tev bigerin. Yani wextê wî însana dikujin, dizî bikujin. Yani acayip tiştekî. Yani Tülay Hatîmoğulları ku meşa li Amedê, meşa li Tam Doğanê bû, ku derê bû ya Enqerê amade kir. Dawa mafê jinan kir û jin hatin wê de dans kirin. Ez şerm dikim wan dîmena nîşan bidim. Nîşan nadim. Yani ew jinên bermayî ê Tirkiye, jinên bermayî ê çepkirên Tirkçe hene hatine wê derê ji xwe re dans dikin, qehwe çay vedixwin. Heleb meleb tune ye li wê derê.
ew dayîkên me nejinin, ew dayîkên me ê Helebê mafê wan di bîr û gumana we de tune ye. Ji aniha îro derketine komkujî xilas biye, çete bi destê xwe xwîn çûne malê xwe, êdî xwe banyo kirine, xwe şûştine, Heleb hatiye tesîmkirin, her tişt safî biye, hatine derketine pêşiya kamerayê, mexsed yani em ser xwe eda bikin yani. Mexsed em bibêjin temam yani em jî derketin, me jî hin tişt got. Tamam, tamam. We bang li Tirkiye kiriye we gotiye berpirserî tevbigerin. Wan jî gotiye tabii ki Tuncer Bey, Tülay Hanım dediklerinizi uygulayacağız. Evet, tabii ki. Em ê berpirserî tevbigerin. Berpirserî tevbigerin çi ye? Yani suçê ku hûn dikin hinekî vekirî nekin. Melber milletê me rûreş nekin. Min ji şerê Helebê tiştekî fehm nekir hevano. Min tiştekî fehm nekir. We jî tiştekî fehm nekiriye ez bawer dikim. Ev dîmen ket mêjiyê Kurdan. Ev keça me ye şervan e şehîd bû. Ev ket mêjiyê Kurdan. Mano Xelîl dibêje hevalê min ê derhêner nêrin. Divê çeteyekî Daişê yê Misrî di artêşa rejîma Daişê ya Sûriyê de xizmet dikir bi navê Ehmed El Mensûrî hat li Helebê keçekî Kurd îxdam kir, kuşt, di avahiyekê de avêt xwarê û di ser de jî li ber çavê dunya alemê rabû û ew gotina pîroz Allahu Ekber got. û ji qata sêmîn avêt xwarê li ber çavê dunya alemê. Dema ku ev endamê Daişê ev tişt anî serê şervana me, hêzên koalîsyonê li çola Sûriyê li Daişê digeriyan. Digotin em bi operasyonan pêk dînin li hember Daişê. Çi qas qûma vala heye, çi qas ew herema Sehra, herema Çol, Çolistan a Sûriyê heye ji xwe re bombe kirin, tatbîqat kirin û di bera jî bîriya xwe vedixwarin ew pîlotê wan. Hem bîra vedixwin, hem wan de re bombe dikin ji xwe re. û ez emînim di telefonê xwe de jî van dîmenên Daişê çawa keçê me dikujin temaşe dikirin. Divê Kurdan bi 22,000 şervanên xwe berdelên pir giran dan di şerê li hember Daişê de. Lê ev hêzên me ên koalîsyonê ku me bi wan re şer kir, ji bo ku ew neyne kuştin me 22,000 şehîd dane, pozê wan jî xwîn nebû, hêzên koalîsyonê, îro biryar dane ku ev terorîst bibin endamên bişeref ên artêşa fermî ya Sûriyê û destûr dane. Destûr dane. Amerîkayê, Ewropayê destûr da ku ev çeteyên kujer ê Kurda bibin endamên bişeref ê fermî ê artêşa Sûriyê û em jî terorîstin dibêjin werin paxişkirin. Yani em divê werin paxişkirin. Ecayîb tişt e. Yani dünyayekî bi vî şeklî hevanno, merûv biratiyê û demokrasiyê û aramiyê divê dünyayekî wisa de nikare bigere. Şêx Murşîd Xeznewî bang li Kurdan dike, ew jî ji destî wî ancaq ew tê, ew jî ditirse ku tekîliya me xirab bibe, ew jî ditirse ku pevçûnên navxweyî Kurdan çê bibin. Yani ez wî fehm dikim, yani ez şêxê me fehm dikim, ez niyeta wî jî heqeten rêz û hirmet nîşanê fikra wî û niyeta wî didim. Alimê Kurd Doktor Şêx Murşîd Meşûq Xeznewî li ser rewşa dawiya taxên Kurdan ya Helemê peyamekî belav kiriye, bang li Kurdan dike ku li dora hêzên xwe bibin yek. Murşîd Meşûq Xeznewî li ser hesabê xwe medya civakî di derbarê rewşa Şêx Mexsûd û Eşrefiyê de daxuyaniyekî belav kiriye. Ez bikaribim fotoğrafî bînim ser ekranê.
baştır e ama tişnabe. Na tamamen tişnabe. Hûn şêxê me nas dikin ji xwe. Deqekî temam. Alimê Kurd destnîşan kir ku di demên wiha de divê piştgiriya hêzên Kurdan were kirin. Rexnekirina Qesedê divê erke lê devjêberdana hêzê me ne vebijêrke. Tamam dibe rexne bikin ama divê dev jê bernedin. Xwe dûr negirin. Em baweriya xwe bi generalê xwe bînin Mazlûm Ebdî divê em baweriya xwe nû bikin. Ji bo gel ji bo rûmeta xwe bi îsrar li ser vê rê em bi hev re bimeşin. Xeznewî balkişan ser hêrsa gel ya li hember bûyeran. Dibe ez dizanim taxa Kurdan, kolana Kurdan gelê me çi qasî bihêrs e. Ez gelê me fehm dikim dibe ez li cem milletê xwe me. Lê şiyar bibin. Bibin yek mil bidin milê hebû du. Gelê Kurd piştgiriya rêberê xwe bikin. Nehêlin nakokî bikeve nava me. Nehêlin nifaq dijminî bikeve nava me. Ev defika dijmin e dibe. Em nekevin defika dijmin. Yek ji armancên êrişa li Helebê ew bû ku di nava me de cudahî çêbibe, dubendî çêbibe. Em hevû du bikujin, em hevû du rexne bikin, em hevû du ez jî rexne dikim. Lê ev rexneyên dostaniyê ne. Dibe em rastî hîn bibin. Çibe ku em rastî hîn nebin. Eger em nebînin kê biryar daye ji bo Qesedê neçe Helebê dibe em wana tespît bikin yani. Çünkü sibê dortê derekî din jî. Aha sibê êrişê Qamişlo bikin Qesedê wê bibêje me biryar girtiye em qarşî Qamişlo nebin. Çünkü eger em qarşî Qamişlo bibin dewleta Tirkiye wê li me bixe. Temam keko em her malê xwe. Di vê naberê de nehêlin nakokî bikeve nava me. Ev defika dijmin e tevî êşê dibe em şiyar bin. Êşa me heye rast e heta ku Qesedê lê nexe yani ez îtibara me dikare ji nû were hevano. Ez hêviya xwe temamî wenda nakim. İtibara me dikare çawa çêbibe. Yani ya Qesedê lê dixe heta Şamê diçe îtibara xwe em dikare ji nû ve bi dest bixin. Yan jî em xwe temamî sînor datînin navbera xwe û Sûriyê em xweseriya xwe xweserî jî na çünkü xweserî çêbibe tu bi Şamê ve girêdayî. Em serxwebûna xwe îlan bikin veya îtibara me dikare ji nû ve bîne. Eger îtibara me biçe em nikarin. Edî em temamî dikarin ala teslîmbûnê em dikarin dayînin. Bilind kin yani. Hevanno kîjan hêz dayîkên me yê aştiyê dibe Berlingê Tayyip Erdogan ez merex dikim. Binêrin. Dayîkên aştî wê ji bo Helebê biçin Enqerê. Nekin vê yekê. Dayîkê me nexin ser rêya. Nebin Enqerê. Nebin berwerin lîgê wan çeteyan. Yani ev insanên ku biryara şerê li Helebê dane û em xwesa rezîl rûswa kirin dayîkê me nebir Berlingê wan. Endamên Meclîsa Dayîkên Aştiyê yên Amedê di derheqê êrişên li ser Helebê de, li ser Kurdan de li avahiya komeleya xwe daxuyanî dane dibêjin çi? Ji bo bidawîkirina şer ya şer bidawî bîye. Ji bo bidawîkirina şer ji bo pêkhatina aştiyê sibê ber bi Enqerê ve em ê bi rê bikevin. Gelek kes di êrişan de hatin qetilkirin birîndarkirin em xwedî li berxwedana Helebê derdikevin. Ya na. Berxwedana Helebê bi tenê ma. Berxwedanek pîroz bû, însana li ber xwe da, hemî şehîd bûn. Ê şehîd nebûn, dîl hatin girtin. Ê birîndar zor bela rêyekê hat dîtin derbasê Rojava kirin. Van dayîka neşînin Enqerê. Protesto bikin, naletê bînin li wan. Şermezar bikin Enqerê. Dayîka neşînin Berlingên çeteyên Tirkiyeyên li Enqerê. Neşînin, sûç e. Aştî maştî tune ye. Ya meriv wextê ku şer dike were mala xwe meriv çawa behsa aştiyê dike? Ya behsa aştî û ereba nekin vê gavê ya. Aniha em heznî ne, aniha em di şînê de ne. Wexta aştî û ereba nine. Wexta aştî û Tirkan nine. Tirkan qire me aniye radibin em behsa aştiyê dikin. Ya eyb e ya.
Hûn zanin va çi ye? Vaya gencê me Silopiyê ne. Wana çi pîroz dikin? Serkeftina Fenerbahçe. Serkeftina Fenerbahçe pîroz dikin. Di dema şerê li Sûriyê de hatî bîra we 2015. Mi telefona hevalê xwe Amedê kir, mi got keko li wê derê şer û pevçûn pir dijwar e. Ew şerê reveberiya xwe ser hebûye 2015 ewa Sûr hilweşandin. Mi got rewşa cîwanê me çi wane? Cîwanê me milletê me piştgirî derdkeve li van li vê berxwedanê. Got tu zanî aniha ez li kolanekî me di ber qehwê re derbas dibim, qehwe jî însanin tim okê dilîzin. Kêf wan e got. Care devê wan de eşqora okê dilîzin. Haya wan ji kelekê tune ye. Aniha teqîn tê xema wan ne. Hevan no. Silopî di ber Rojava de ye. Yani teqînekî were ji Dêrikê deng digêje Silopiyê. Tam li ser rêya Zaxo ye. Silopî, Zaxo, Dêrik aynî sê goşiye yani. Eyn bi hevan e. Hemî bi hevan e. Eyn erde. Fenerbahçe pîroz dike, li aliyê din jî di şînê dane. Rewşa me Kurdan ev e. Televizyona fermî ya Îranê îdia kir ku xwepêşandan bi dawî bûne, rewşa asayî bûye, êdî lê rêxistinê mafê mirovan ragihandin ku çalakî li sî û yek bajarên cuda yên Îran û Rojhilatê Kurdistanê berdewam in. Hejmara kuştiyan derketiye 116 kesan. Kanala fermî ya Komara İslamî ya Îranê şeveborî dîmenên ji bajarên Kîrmanşan, Zahîdan, Qezwîn, Şîraz, Kereç, İsfehan, Hamedan, Tebriz û Reştê belav kirin. Di wan weşanan de hate îdia kirin ku hêzên ewlekariyê bersiveke tund dane terorîstan, yani xwepêşandêran weke terorîstan nîşan didin. Arayê nedaye ku ew ewlehiya Îranê têk bibin, aramî vegeriyaye, maşallah. Aramiya we li we pîroz be. Nûçegihanê medya fermî ji qadên bajaran gotin rewş aram e, tu terorîst yan jî serhildêr li derdorê xuya nakin. Li hember îddiayên medya fermî ku dibêje bûyer bi dawî bûne, Ajansa Nûçiyan ya Çalakvanê Mafê Mirovan HRANA dibêjin. HRANA ragihand ku roja şemiyê li 185 bajaran yani navçeyên cuda çalakî berdewam dikin. Di bûyerên heta şeva şemiyê de jî bilanço girambiye gihîştiye 116 kesan ê ku jiyana xwe ji dest dane hatine kuştin yan jî. Heta şeva şemiyê wisa bû doh bi şev. Heft ji wan kesan dibin 18 salî rane, çar ji wan karmendên tenduristiyê ne. Di xwepêşandanan de 37 karmendên ewlehiyê serdozgerê bajarê Evsarayê hatiye kuştin. Wekî din hevan di operasyona hêzên ewlehî de heta niha 2600 însanan xwe di hepsê da dîtine yani hatine binçavkirin. Meselekî wisa heye. Çavdêriya înternetê ya cîhanê raporekî belav kir ragihand ku armanca qutkirina ku 3 rojên didome qutkirina înternetê heye. Ew wisa ye. Hevan no ez bokserê me jî ez dixwazim du sê cumleya behsa bokserê me jî bikim. Ez vî hema dayînim viya derxim. Lahor Şêx Cengî wê were mehkemekirin sibê sûçên li ser wî hene. Lahor Şêx Cengî li dadgeha Suleymaniyê wê were mehkemekirin sibê saet dehan de dest pê dike. Sûçên lê hatine barkirin tiştek jê fehm nekir kuştina bi zanebûn plankirina karên têkderan e. Yani sûçên nizanim çi sûçe yani ecêb sûçin. Sibê wê çêbibe. Ez tenê bîrim bîra ku şeva dudiyê tebaxê sala borî hêzên ewlehiya Suleymaniyê hem asayiş hem dış terör, komando. Piştî ku Lahor Şêx Cengî razî nebû xwe teslîm bike, radest bike, êrişî otêla wî kirin Lalezarê. Piştî şerê 3 saetan Lahor Şêx Cengî tevê birayê xwe Polat, tevê endamên hêzên çekdar ê girêdayî wî jê re digotin hêza Dûpişkê tev hatin girtin, an hat hepsê dane mehkema wan sibê dest pê dike. Hevan no. Ez dixwazim hûn vê dîmenê bibînin.
بوکسری کورد اگید کبایل لآلمانیه رکبری خوی پولونیایی دامیان به ناکاوتا تکنیکی تک بر کمبرا خو پاراست کبایل پشتی ماچه بیام دا آزادی جبر روجاوی کردستانه و همه انسان به هفرا عینی دنگ درخستن آزادی جبر روجاوا اگید کبایل شوا بوری لباجار اوبرهاوزن ای آلمانیه لرودولف وبر آرنای درکت سر رینگی شامپیونیا بوکسا گران یا وبجی جبو پاراستنا کمبرا خو یا شامپیونیا جهان یا گران آدمکی لهمبر دامیان تیکوشیا لپیشبری نزدیک 13000 تماشاچیان کابایل در راودنا سیم ده رکبری خو تک بر و به ویاوی کمبرا خو ناسناوی خواجی پاراست یا پر بالکش جوان 13000 انسانن 8500 کس کرد بون اری حتی 9000 کس کرد بون دبیجه از بوی پشکریه پر کیف خوشم کو کرد پشکری ددمن از کیف خوشم کو نونرتیا کردستان ادکم هر دو گلانجی دلی خود هلدگرم اگید کابایل کیه از همه چند گوتنا در حقیقت ببیجم د سال 1992 دیان دل باجار لورکوسنگی آلمانیا هاتیه دنیای با اصل خو جنافچیا پازارجغه یا مراشیه جباکوری کردستانیه آن حال بخو میدجی کابایل د کاریر خود گلک شامپیونی به دست خستنه د نوانده شامپیونی اروپا یادن د سال 2017 2019 د جیهه بوکسر کرد د کووارا د رینگ ده وکی اتوریتی بوکسه تی قبول کرن تابی د رینگ د ناو 10 بوکسرن هری باشی جهانی ده جهیدگری آنها اگید کابایل 27 سرکفتن لپی هاف به دست خستنه قهرمان کردستانه براوانی جپشتنه خو یا کش گرانگر هر هزا کردستانه کردش پاور یکمین جهانه یا امریکا ج حملاتی خو خاصیه ونزوئلا بتریکینن دبی وقتی که هون ونزوئلا د تریکینن بالدار بن لسر رید به کم هنه ناسنامه کنترل دکن میلیسین چکدار وکی کولکتیوس تنه ناسکرن بندین کنترل دانین سر ریان و سایتان رادوستینن لحملاتین امریکی دیگرن yani hevalên me ê Amerîkî ku hûn Kurdî dizanin wextê ku dengê me tê weş kerema xwe ra hevalê me Amerîkî ê Kurdî axev li Venezuelayê bin ji kerema xwe re baldar bin li serê rêya kontrol heye bila we negirin eger we bigirin îşê we xirab e hûn rehîn têne girtin weke Kurdan Kurdê me li Helebê çawa rehîn hatin girtin hûnê jî rehîn werin girtin ji kerema xwe re xwe nedin dest baş e ey Amerikiyên li Venezuelayê yani îşê me xilas biye em ji xwe re Amerîkiyan şiyar dikin hevan no ana nûçeyên deqeya dawî binêrim ka çi heye çi tune ajansê me hemî di sinifê de man ajansê me de ti nûçe tune ye Hêzên Ewlekariya Şex Mehsûdê dibêjin fermandarê me Azad Heleb şehîd neketiye. Sax e. 46 birîndar rakirin nexweşxaneyên li Raqayê. Hikûmeta Demkiya Sûriyê divê kesên binçavkiriye serbest berde. Binêrin aniha êdî şerê me êdî dawa me hinekî guherî. Êdî em aniha lavê rêveberiya Şamê dikin hevalê me wekîriya binçava serbest berdin. Çünkü dawa me guherîn binêrin. Merû ji dawa esasî vediqete veya ez çawa pênasê dikim hevan no rêya serekê heye rêya ku tu ber bê azadiyê ve diçî ev armanca tê ye di nava wê armancê de dijmin çi dike problemên talî derdixe problemên talî yani rêya serekê heye rêya û rêyên piçûk hene Devleta Tirkiye wan cêvan verdike di rêyên piçûk vedike êdî tu bi wan re eleqedar dibî mesela em bêjin serokê te heye serokê te taq digire davêje hepsê êdî tu ji armanca xwe ya bingehîn dûr dikevî êdî tu ji bo berdana serokê xwe heta xweşa ji xwe re mücadele dikî wexta te zemanê te cîwaniya te hemî diçe mesela rêveberên me ê Qandîlê wextê ku dest bi şer kirin 25 salî bûn îro 75 salî ne Dijmin bi wan wext de wenda kirin mesela paşê çi dike Selhedîn Demirtaş taq digire davêje hepsê
İdi işi te tune tu bu berdana Selahaddin Demirtaş te bikoşi. Selahaddin o Reben o grevi dibet weri berdan. Hemî wext hemej me dixwe. Mesela ana li Helebê lê xistin idî işê me tune em bêjin Heleb hat çû, Heleb çû jûr Heleb. Ana haydî insanê me esîr girtine. Em ê 2 sala ji bo berdana van esîran em ê wext wan de bikin. Tamam. Yani tiyê tune em ji xwe re problema çê dikin û em hewl didin van problema hal bikin. Em çê dikin û em hal dikin. Yani em destê xwe lê naxin hemî problema pak nakin navê çöpê em ji sıfırê dest pê nakin. Yani tiştekî bi vî şiklî heye. Yani em nizanin pirsgirêkan koordîne bikin. Problemê me heye. Wekî civak problemê me heye. Ya tê hişê we ya çawa mantıqî mesela 5 sal em di nava têkoşînê de ne ya televizyonekî me ku bikar ve insanê me têr bike tune ye. Mesela akademiyekî me rojnamegeriyê tune ye ku merûtê de rojnamegeran bigîne. Hemî rojnamegerê me sinifê de mane. Yek şu an derneketiye xwe ispat nekiriye. Sazî û dezgehê me ku bikarbin ragihandinê pêş bixin bibin akademî tune ne. Konferansekî me hiç çapemeniyê çê nebiye qeda nav netîvî de ya. Ya rojnamevanên me ê başûr û bakur hev nas nakin ya. Dijminê hevin ya. Ya tiştekî wisa dibe ya dünyayê de tiştekî wisa heye. Otoriteya siyasî li cem milletekî tune be têk diçe ya. Rojava otoriteya siyasî tune ye. Tune ye, hikûmet tune ye. Em nizanin. Meclisekî heye nav û dengî tune ye. Tune ye. Ma suçê min e yani. Yani hindik ma bu me ji Avrupayê name binivîsan da ji ber ku otoriteya siyasî tune ye em ji xwe re li Avrupayê binivîsînin. Bi Xwedê Ozan Canê nivîsandiye. Aha Ozan Can eştera Silav Reis yani. Bi Xwedê Ozan Canê rabiye ji Netanyahu re name nivîsandiye binêrin. Çima? Çünkü otoriteya siyasî tune ye mecbur edî erd dikeve ser hunermendekê me. Ya çi işê Ozan Canê heye çima li ser wê maye here ji Netanyahu re nameyekî binivîsîne bibêje Netanyahu ez dixwazim tu piştgirî bidî me. Ez dixwazim tu dewa me fehm bikî. Yani ne diplomatê me ne wezeretê me karê derve hene hemî ji xwe re razane îş û karê wan tune ye edî Ozan Canê bi rêve dibe. Mala te ava hunermenda me ya Delal. Ez ê heta dawî piştgirî bidim te konserê te el cem te me. Heqeten însanek delal e. Min nameya wî xwend. Başê hevando ez spas dikim ji we re. Fatma mala te ava her hêbî. Hevando ji kerema xwe re di vê pêvajoyê de ez heqeten şerm dikim ji we bixwazim ku bibin abone ama çara me tune ye. Divê em werin ser hemdê xwe, divê em jinûva xwe bihêz bikin, hev û du sûjbar nekin, bila tu kesekî Mazlûm Ebdî sûjbar neke, Mesûd Barzanî sûjbar neke, qesede jî sûjbar neke. Yani ez jî cana dikevim nava hestên xwe ên wisa divê em hinekî xwe bigirin. Em bi hev nekevin. Yek ji armancên dijmin di şerê li Helebê de ew bû ku em bi hev bikevin. Ji ber vê ez rexnê xwe dikim ama êriş nakim. Hurmeta xwe nîşanê her kesî didim. Hûn jî dibe bi vî şiklî te bigerin. Hûn jî dibe vê hêrsa min fehm bikin û êrişê min nekin. Baş e? Hinek heval dibêjin çima qisa bi dijwarî rexne dikî min bi dijwarî rexne nekiriye. Ez dibêjim kêr li ser stûyê şervanê me ne bi sedan însanê me wê derê dîl esîr hatine girtin di destê çeteyan de ne û daxuyaniyekî tune ye, otorîtekî me siyasî tune ye ku bikaribe müdaxale bike û tiştekî bibêje. Veya rexneyekî sert nine, veya pirsên rojnamegeriyê ne ez dipirsim ji rêveberiyên me. Ez wextê derkevim van pirsa jî nepirsim bila ez şermezar bibim. Qet îjab nake ez wextê derkevim hemberî wê hevanda binêrim. Tiştekî ji we re bêjim ez paşê xatir ji we dixwazim. Ez îro derkevim, kompîtera xwe vekim, kanal vekim, YouTube vekim derkevim pêşberî we û ez nikaribim du pirsan ji rêveberiya xwe ser bipirsim. Ez nikaribim du pirsan ji Qesedê bipirsim bi awayekî zindî hûn li ku derê ne. Ka ji me re bibêjin ya 5 roje we çima daxuyanîne da 5 roje hûn çima neketin nava hereketê
که کجمره بیشن درده و چیه کی پیشیل وگرد اگر از وان پرسانه بوستم هون نکارن من تماشا بکن هونی جیل من تماشا نکن هونی جیل من شرمزار بکن هونی بیشن اف چه جامرک در رو اف چه انسانه که در رو تی سر اکرانه تشتکی نابیجه تشتکی نابیجه تنه تپانده که تنه تشتی هی ود شیره روزنامه‌وانه که درکت اکران تشتی هی و شرط لی تماشا نکن سخته کاره باشه خاطری و سلاو ریز